هەردەمی لەدارخستنا شۆڕەشا تونس و مسرê dê 27 Sibata sala 2011 ji ber ku hin zarokên parêzgeha derheya Başûrê Sûriyê li ser dîwaran gotin lê dijî serokê rejimê Beşar el Esed nivîsandibûn, 15 zarok ji aliyê hêzên ewlekariya rejimê ve hatin girtin û eşkence kirin. Berê wê yekê jî bang lê ser torên civakî ji bo lêdarxistina xwenîşandanên dê 5 Sibatê her wiha di 29 Sibatê jî ji bo pêştgiriya şoreşa Misr û Tunisê hatin bilind kirin. Lê ew hewl bi cih nebû, xwenîşandan nehatin lêdarxistin. Hevdemê wan bangan hêzên ewlekariya rejimê kontrol kirin û hişyariya xwe bêhtir kir. Da ku rê newe dayîn ji bo lêdarxistina xwenîşandanan. Di 15 Adara 2011 yekemîn xwenîşandan bi navkirî lê jêr navê Roja Xezebê li bazara Hemêdiyê li Şama paytexta Sûriyê hat lidarxistin. Ku tê de bi dehan kes beşdar bûn, ew xwenîşandan rastî êrişê ji aliyê xwenîşandanek dinya pêştgiriya Esed hat û ji hev hat bilavkirin. Sibeha roja din angu 16 Adarê xwenîşandanek lê pêş Wezareta Navxweya rejimê hat lidarxistin. Ku tê de derdora 105 kesî beşdar bûn, lê rastî êrîşa ewlekariya rejimê hat. Sih û du xwenîşander jî hatin girtin. Di 18 Adarê li bajarê Dereyê ji ber ku zarokên wan hîn serbest nehatibûn berdan, xwenîşandanek din ber fireh hat lidarxistin. Ku tê de 4 xwenîşander ji aliyê hêzên ewlekariya rejimê ve hatin kuştin. Ew bûn yekem karwana qurbaniyên şoreşa Sûriyê. û agirê şoreşê dest pê kir û ta roja 24 Adarê xwenîşandan li bajar û bajarokên Dereyê berdewam hatin lidarxistin. û rastî êrişên rejimê dihatin birîndar û qurbanî bêhtir bûn. Di îna yekem lê piştî wan bûyeran şoreşgeran nav lê kirin îna El Ezza, xwenîşandan lê gelek navçeyên Sûriyê hatin lidarxistin. Piştî wê yekê herîn navek li xwenîşandanan dihat kirin. Mîna, El Smûd, El Kerama, El Şuheda û gelek navên din. û rojane bi dehan kes birîndar bûn û jiyana xwe ji dest dan. Xwenîşandan berfirehtir bûn û êrişên hêzên ewlekariya rejimê jî gurtir bûn. Tevî ku gelek caran serokê rejimê Beşar el Esed û berpirsên pilebbilindiyên rejimê soza bêngavên çaksaziyê didan. Di heftê Nîsana heman salê de Esed biryara vegera regesnameyê ji bo Kurdên Sûriyê ku bêhtirî 300,000 ji Kurdên Sûriyê ji sala 62 ve bênasname bûn derxistin. Di 8 Nîsanê û li jêr navê îna El Smûd, xwenîşandanan li bajarên Rojavayê Kurdistanê jî dest pê kirin. Xwenîşanderan sloganên regesnameya me ji mafê azadiyê dornaxe bilind kirin. Regesnameya me mafê me ye, ne diyarî ye. Di 20 Gulana heman salê de şoreşgeran navê wê înê kirin îna azadiyê. Ku tê de li seranserî Sûriyê 23 kes li ser destê hêzên rejimê hatin kuştin. Lê Rojavayê Kurdistanê weke gelek navçeyên diniyên Sûriyê hevrêz û rêxistinên ciwanan hatin avakirin. Her wiha partiyên siyasî yên Kurdî jî dubare xwe çalak kirin. Xwenîşandan li bajarên Kurdî berfirehtir bûn. Li jêr sloganên gel dixwaze rejim hilweşe. Lê Sûriyê cudabûn ji hêz û dezgehên rejimê dest pê kir û hêzeke nû girêdayî bi şoreşê ve li jêr navê Artêşa Azad hat avakirin. Lê Başûrê Kurdistanê jî hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ku ji ciwanên Kurd yên ji artêşa rejimê cudabûn pêk dihat. Di havîna sala 2012 û bi hevkarî alîkariya rejimê çekdarên PYD gelek navçeyên Rojavayê Kurdistanê jî ji destê rejimê bê şer û pevçûn wergirtin û hin bi hin hêzên xwe yên çekdar li Rojavayê Kurdistanê bêhtir kirin. Yekemîn karên xwe dest bi êrîş kirin lê ser xwenîşandanên ciwanan û hevrêzên Kurdan kirin. Ji bo Yekreziya Kurdan û bi destxistina mafên Kurdan li Sûriyê li jêr serperiştiya serokê Herêma Kurdistanê, bêkeftinên Hewlêr 1 û Hewlêr 2 û dihok navbera Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û tevgera civaka demokratîk ya bi ser Partiya Yeketiya Demokratîk ve hatin lidarxistin. Lê li gorî enekesê ku PYD pabendî bi wan rêkeftinan nekir, tena xwe dixwaze desthilatê bike. Rewşa şoreşa Sûriyê beref çekdariyê ve çû, grop û komînên çekdariyên yên cor bi cor derketin. Di nav wan de rêxistina Daeş ya terorî û Cebhetun Nusra û gelek rêxistinên din. Matirsî li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê bêhtir bû. Piraniya bajarê Kobanê û gundewarê wê ket destê Daişê de û şer û pevçûn lê gelek navçeyên Rojavayê Kurdistanê derketin.
Duan nêrên alûz de Encûmena Niştîmaniya Kurd bang li PYD dikir ku vegere rêkeftinên Kurdî û pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê biparêzin û lê ser asta siyasî jî hemû alî di rêvebirina Rojavayê Kurdistanê de bejdar bibin. Berovajiya wê yekê PYD berdewam radigihîne ku ew rê nade tu hêz li Rojavayê Kurdistanê ji bilî çekdarên wê werne avakirin. Berovajiya daxuyaniyên PYD bi dehan gropên çekdar bi hevkarî lê gel PYD hatin avakirin. Mîna, Sotoro, Senadît û gelek ketîbe û gropên din li tanişt hêz û milîsiyên rejimê yên li Qamişlo Hesekê. PYD karo desthalatiya xwe ya çek lê ser Kurdan tenê bihtir kir. Ciwanan ji bo leşkeriya neçar digire. Astengiyan li ber karê siyasî dike. Ku bu sedem Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan û bi hezaran Kurd ji navçeyên xwe koçber bûn û zîndanên PYD jî tenê ji bo siyasetmedar û çalekvanan û rojnamevanên Kurd hatine avakirin. Tevî ku ji sala 2011 ve şoreşa Sûriyê berdewam e. Lê hîn Beşar Esed li ser posta xwe ya serokatiya Sûriyeyê. Bi sedan gropên çekdar li Sûriyê hatine avakirin. Li Rojavayê Kurdistanê jî weke navçeyên diniyên Sûriyê gelek bûye qurbanî û ne jî azadî dît û ne jî Beşar çû. û hîn jî binpêkerin û şoreş jî berdewam e. û çareserî li ser maseyên guftûgoyê yên aliyê navdewletî tê gengeşekirin û danûstandin berdewam in.